Nivîsgeha Pêwendiyên Niştîmanî ya PDKS'ê pirtûka ji bo mêjo dê bişîne Rojavayê Kurdistanê di lêdwaneke taybet de ji bo Rêbaz News Seîd Omer berpirsê Nivîsgeha Pêwendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got, Di çarçoveya berdewamiya xizmeta pirtûkxaneya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê em ê hejmareke mezin ji kopiyên pirtûka Serok Mesûd Barzanî ya ji bo mêjû bişînin Rojavayê Kurdistanê her wiha berpirsê Nivîsgeha Peywendiyên Niştîmanî ya PDKS'ê Seîd Omer serbar kir û got, Ji ber giringiya pirtûkê di belgekirina bûyerên dîrokî yên Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanê de wekû partî erk bû li ser me em vê pirtûkê ji bo welatiyên Rojavayê Kurdistanê bişînin, pirtûka ji bo mêjû dê ji bajarê Dêrikê heta bajarê Kobanê were dabeşkirin. Ev cara yekem e ku pirtûka ji bo mêjû bo Rojavayê Kurdistanê tê şandin ku ev pêngav Bo cihê dilxweşiyê li cem xelkên Rojavayê Kurdistanê ji ber ku tu kopiyeke fermî ji pirtûkê li Rojavayê Kurdistanê peyda nedibû, pirtûka ji bo mêjû ya Serok Mesûd Barzanî ye û diyarî ji bo kesê xwe naçemînin li pêş neyaran kiriye.